di sadaqe û zikatê de minnetkirin. Gotinekî xweş û lêborîn çêtir e ji dayîna sedaqekî ku li dû wê êşandin hebe. Xweda dewlemend û helîm e. Gelî bawermenda, xêra sedaqeyên xwe bi minnet û eziyetdayînê betal û pûç nekin. Wekî wî kesê ku malê xwe biryakarî dide û bi Xwedê û roja axretê bawerî nayîne. Ji Ebu Zerê Ğifarî hate rîwayetkirin dibêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye sê çeşît mirov hene di roja qîyametê de Xwedê bi wan re naaxive. O li wan nanê re wan ji gunehan paqij jî nake û ji wan re ezabekî bi êş heye. Ebu Zer dibêje Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vê gotinê sê cara got. Ebu Zer got evên ku ji her tiştî mehrûm û xesirî ne kî ne ya Resulallah? Pêxember got yek ew kesê ku ji kibarî û ji quretî cilê xwe dirêj dike û bi erdê ve kaş dike û yek ew kesê ku di zekat û sedaqê xwe de minnet û eziyetê dike însana û yek ew kesê ku malê xwe bi sonda derewîn difroşe. Pêxember rast gotiye.